لگوری چند دکومنتکان زاوایەکی رەجەب تەیب ئەردۆغان سەرۆکۆماری تورکیا خودی پرانیا مفایە پشکên li hevhatina petrola navbera Hewlêrê û Enqereyê. Dîkomênt ku ji bal Tolga Tanîşî peyamnêrê Washington yê roznameya Horiyeta Tirkî hatine weşandin dibêje. Bîrat Albayrak zavayê Serokkomarê Tirkiya mifadarekî mezinê li hevhatina petrola Hewlêrê û Enqereyê ku rojname ve di kitêbê de dibêje. Li dawiya sala 2011 vajo kiriye. Ew li hevhatin bingehîna serekiya wê rêk dixe ji bo veguhastina petrola Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiya û li werjî ji bo bazarên cîhanê. Tolga Tanîş di kitêba temama gotûbêjên li hevhatina navbera berpirsên Herêmê û Erdoganê eşkera kiriye. Beriya wê bi çehelbijartinên Hezeyran sala 2011 yên wî welatî û ji bo sêyemîn car bibe Serokwezîrên Tirkiya. Du fraw li yekem civîna civata wezîran de Erdogan rastexwe biryara bexşîna mafî daye bi kompanya Power Transa nizîk ji zavayê xwe. Rojname bi dûvçûn kiriye ji bo dema damezrandina kompanya Power Trans û destpêka şandina petrola Herêmê. Power Trans piraniya mifadarên şandina petrola Herêmê bûye lê piştî wêyekê biryara civata wezîrên Tirkiya ketê bi girov ve wêyekê zelal dike ku kompanya zavaya Erdogan li piştî şandina petrola Herêmê ve heya Huzeyrana sala 2013 gujmê 700 milyon dolaran mifad kiriye. Tolga Tanî ji pêzanînên giring xistine berçav derbarê tora peywendiyên bazirganî navbera Erdogan û kesûkarên Mesûd Barzanî yê Serokê Herêma Kurdistanê. Rojname eşkera diket ku peywendiyên bazirganî dawî hatine bi cudahiyên siyasî di navbera Tirkiya û Herêma Kurdistanê. Dîkomênt wêyekê eşkera dikin asayîbûna peywendî navbera Tirkiya û Herêmê bi nêvengiriya Emerîka bûye li 2007 da ku piştî 3 salan Tirkiya konsilxaneya xwe li Hewlêrê vekirî. Serdan Erdogan bu Hewlêrê bi heman awa bandorên mezin hebûne li ser bêzkirina peywendiyên diplomasiyê navbera Hewlêrê û Enkere û ku piraniya demî dilgiraniya Bexda bi dû xwe re aniye. سمعت كلام قالوا احنا التزمنا والحكومه ما التزمت